Wa yadê, yadê, nameyê te ji min re hatin. Mektûbê te ji min re hatin û min yek yek xwendin. Lê got pênûsa dilê te hebana, tê yê xweştir gotibana û tu xwe hewcê cîrana nedibûyî. Ji bo nameyekê mektûbekê tu xwe tavêje bextê wan û tu xwe kêm bikî. Xebera min jê hebû. Kî ji te re dinivîsê û pênûsa kê? Û tu albûma min ji kê re divekê ez û tu zanin yadê. Lê xwezîka te karîbane şêdekê li wan çavê xwe kiribana, ji bo nameyên ku te ji min re şiyandibûn rondikê te şîn nebûbana. Min jî ji hevalê xwe re gotibana, Ha we dît ez kurê wê dayikê bûm ya ku nizanê bigirî. Lê zû te çavê te ji ber destliya te derketibûn û te pê nikarîbû. Ez jî neçar im wan nameyên ku rondikê te şil bûbin wan lêvê xwe ziwa bikim. Wan lêvê terikî. Yadê, wa yadê, nameyê te ji min re hatin û min yek yek xwendin. Lê ne tenê ez, min hevalê xwe ji xwe re kirine şirîk hingîn behsa te ji wan re kiriye. Wan jî ji te hez kiriye, wan jî dixwest rojekê te bibînin û destê te maç bikin. Dilê te ber rehet be yadê, ez her tiştî ji wan re naxwînim. Hevoka ku xeber û hinek tê de hebin, ez sere diqevêzim lê nasekinim. Tu dest lawê xwe naqere yadê. Emrê min bibe 100 sal jî ez şervan bim, fermandar bim, dûr bim, nêz bim, ez hê çavê te de weke zarokî ma, tu dibê qet ez nû şîr vekirima. Min ji te qebûl e yadê, min ji te qebûl e. Yadê, wa yadê. Gazinê maliya ji te hene. Dibêjin lihêfa min hê te nevekiriya, wilo maye pêçana destê min. Û doşeka min jî te ji kesekî re neraxistiya. Ji bo bêhna min jê neçê û kurm jî bigirinê de tu naşoyî. Û tu nahêlê birakî min, xwîşkê min di nav de rakevin. Tu çima neheqê wa dikê yadê? Hevalekî min ku ji aliyê me bê mêvanê te, Dibêjin tu serî pirsa gêj dikî. Ji bêdila got dibêjê va hevalo, mêvano, tu tu yî, tu berçî yî? Tu nehêlin ku bersiveke te bidin yadê. Ma wilo yê mêvanperwerî. Bin ez ji te xeyîdim ha. Erê dibêjin te stranek ji ser min çêkiriye. Min nebihîstiya lê xweş e. Hingî di wê stranê dibêje te serê cîrana gêj kiriya. Lê ez qurbana wê dînbûna dayika xwe bim. Ez qurbana wê dînbûna dayika xwe bim ku di nîvê şevê de wê stranê ber xwe de dibêjî. Erê ya di tu şiyar î, ma te çi razana xelkê ya? Ma di vê dinyayê de tenê ez im yadê. Yadê, dibêja hêlao, qurmiçiyo, belqitiyo. Gazinê cîranan ji te hene. Dibêjin xwarina ku kêfa min jê re dihat, tu her êvar wê xwarin cîrana belav dikî. Hingî te bi ew xwarin belav kiriya, te ber dilê wan reş kiriya. Ê ew jî qîmîş nabe ji destê te negirin. Ji ber ku dizanin dilê min naçe her xwarinê, tu niha dikevê taya min de, bê çeperê pêş de, di şev de ez çi dixwim. Lê ez tişkî ji te re bêjim yadê. Ez tişkî ji te re bêjim yadê. Ecmayî nemêne ha. Hevalê min çi bixwin ez jî weke wan. Sermê dixwin ez jî, germê dixwin ez jî, birîndar dibin ez jî, birçî dibin ez jî, ez jî sebrê dikişînim çûalê xwe ji axê tişî dikim çeperê pêş de yadê ez jî. Berê min di guhê de tiştek gotibû yadê bêne bîra xwe. Berê min di guhê de te tiştek gotibû ya dê bêne bîra xwe. Min gotibû her heke rojeke rojan dengê tîlîliyê dayikan li taxa me hat û cîran li ber derê me kom bûn, wê demê bizaniba û ez ê êm ber dêrî dêrî veke ya dê ez ê êm xatirê xweş dixwazim. Lingê hevalê min bin tabûta min de westiyane. Di derî veke yadê. Bila mû kîşporê te jî ser tabûta min nekevê. Tu jî bêja û ji her kesî re bêja. We dît ez dayika wî şehîdî ma. Ya ku ji min re digot yadê. Di derî veke yadê. Qurbanê yadê. Di derî veke yadê. Qurbanê yadê. Di derî veke yadê. Qurbanê yadê.